cîhanê ye. Lê belê berê ku em behsa jinê bikin, em neçar in behsa jiyanê jî bikin. Ji ber ku her du gotin bi hevdu re hatine honandin. Ha jin, ha jiyan heman tişt e ne wisa? Lê belê kî dikare ji min re bêje jin çi ye? Jiyan e. Lê belê kî dikare ji min re bêje jiyan çi ye? Jin e. Erê, erê, rast e. Lê belê ev 5000 sal e jin û jiyan rastî gelek bêbextiyan hatine û êriş li ser hatine kirin. Ji bo ku em vê mijarê hîn baştir fam bikin, em biçin gel dayika xwe ya xwedawend. Ez dayika xwedawend im. Bi zarokên xwe re, bi axa xwe re, bi çiyayên xwe re, bi genim, çem, geliyên xwe re, bi mirovên xwe re bi dostanî jiyan dikim. Hinek ji min re dibêjin Nînhorsak. Hinek jî dibêjin Star, Îştar, Înana, Kîbela. Bi hezaran navê min hene. Ji ber ku min di dîroka her gelî de cih girtiye. Navê min Dayik e. Dayik. Weke axê ji bedena xwe rih didim jiyanê. Navê min Jin e. Yanî jiyan e. Min bi keç û kurên xwe re demên weke biheştê jiyan dikirin. Lê hûn dizanin çi bû? Ew zarokê ku min li ber bedena xwe şîr dayê, di hembêza xwe de xwedî kir, mezin kir, çi kir û çi anî serê min? Hûn dizanin? Aho, aho, dîsa deme jinê. Çi bit bita te ye? Ma ne mirovahî bi min dest pê kiriye. Bav û kalê min dîrok nivîsandine. Tu behsa çi dikî? Ji xwe tu ji parastûyê mêxar çêbûyî. Allah. Ha, tu dawa mal dikî. Bi te me ji dawecî me. Ey dîrok. Ma ne ev bû wek bîr hebûka ket bin aqlê min. Hêj ku ez wî sêvê bixwim. Ax ax ez ji beheştê xwe hatim avêtin, ji warê xwe hatim avêtin. Û hêj li vir diaxive. Ax ax baba demê feqîr. Çi hat be serê te ji destê avî jinê ye. Tayê xwe ne li bikin. Ew sêvê min xwesteka xwe xwar. Raweste. Mafê her kesê heye li vê derê axaftin. Wê temaşevanên ku li me temaşe dike ew ê biryar bidin ku kî ji we heq e û kî neheq e. Ha, xwe ji xwe re lê mêze kir. Ev jin û ev jî jingok. Wellahî çavî wekî çavê beran a. Xwe re bejnûbalê mêze kir. Neh meh carekî ji min re zaroka tîne. Diçim malê, xwarina min hazir e. Gorê min ji pêyê min dike û dişo. Ha, vî feqarê belengaz hûn dibînin. Devî wî heye lê zimanê wî tune. Ji derve aciz dibim, diçim malê lê dixim. Dengê xwe jî nake. Ma ne dizane, lêdana min ji hezkirinê tê. Ez dev jî hez dikim. Ha, lê ji bîr nekin. Bav û kalê me gotine. Ji zikî wî dehşik û ji pişta wî dara kêm nekin. Ya rast ez zilamekî pir bi edalet im. Hem jê hez dikim û hem jî lê dixim. Ma ne mafê min e. Here li wir rûnê. Lê mêzeke, ema lê goda rek ya. Bes e êdî ji te re. Bes e. Tu nikarî wisa nêzî vê jinê bibî. Ew me malê min girtiye. Vîn û hebûna wê jî heye. Bes e êdî ji te re. Walla ew ema ji me re neyêla. Bi destê xwe yê hevî û dikevin nav hemî karê me de. Ha? Kî tu dizanî ez kî me? Ka hûn bêjin, kê împaratoriyê mezin ava kir? Bes e êdî, bes e. Ji xwe her kes rastiyan dizane. Te jiyanek weke cehenemê ji mirovan re ava kiriye. Bes e êdî. Em ê ji îro pê de nehêlin ku îqtidara te bimeşe. Bes e êdî ji te re. Tansiyona min rabû. Ay, ay lingê min o, şokê min o. Ay hewar. Ay. Kayitlerê me. Ah. Xwe belengaz jî dike. Ka Ji xwe Napoleon. mirovahî gihîştiye rastiyan êdî. Ay sargunê me. Ka behara min dar. Ay. Jin şiyar bû. Ay. Taxtê iqtidarê de ja. Ay dilê min e. Ay. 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 Ah. Ay. Ay. Ya ez hatim. Ez hatim, ez hatim, hatim. Ez hatim, ez hatim. Ez her tim li ser kar hazir. Her tim. Ez kurê te yê ciwan. Her tim li ser kar hazir im. Ez dîroka 4500 salan diparêzim. Navê min emperyalîzm, bîrdoziya min lîberalîzm. Xwedayê min jî pere ye, pere. Ax pere, çi ta tiştî çar pere. Baweriya min jî baweriya min jî bazirganî ye bazirganî. Ez bi bazirganê gelek pero kom dikim. Tişteka dixwazim pê dikirim û difiroşim. Tişteka ez dixwazim pê dikirim û difiroşim. Her tiştî. Ez son dixwim. Bidenê xorifî, Erdoganê. Qişmer, qişmer. Ez li ser serê jinê împaratoriyeke wisa mezin ava bikim, ez erd û ezmanan li wan bihejênim. We dît? Ne we dît. We hemûyan bi çavê xwe dît û bi guhê xwe bihîst. Zilam bi xwe li xwe mikor hat û hemû qirêjên xwe anî ser ziman. We niha hîn baştir fam kir ku jin ji bo çi şer dike û ji bo çi rabûye ser piya. Ez nahalim tu caran tu li serî berî mêr rabî. Ya ev ji me re me jî me teqandin. De me jî me teqandin. Ho ez zalamê gune, feqî, belingaz. Ya ev jinane me jî me reş kirin. Wey Xwedê, Xwedê tu tu kes nehêxî ber devê van jinane. Ka temaşe kin jina ku me ava kir. Kerem. Binêre, jina ku min ava kir, min. Çendî xweşik û bedew e. Çavê mirovan tejî dike. Her kim dixwaze lê binêre. Ji pozê ve heyalên kêm e. Min li gorî xwe estetîk kiriye. Li gorî xwe min estetîk kiriye, çêkiriye. Bi çendî polî wî jî ta Ciwan kiriye. Cihê ku me lê winda kirî, divê em li wê derê li xwe bigerin. Mîna Zîlanan, Semayan, Bêrîtanan, Evînan û Evîndaran. Ew ên ku dans û azadiyê dikirin ew bûn xwedawendên vê azadiyê. Ev pergala komploger tu carî nesekinî û xwestin Rêber Apo bêdeng bikin û pêre hemû mirovahî bêdeng bikin. Lê ew rêhevalê azad yê jinê bû. Bi her çû ev tekoşîn mezin bû. Sara, Sarayê ku digot jiyana min her tim şer bû. Bi tekoşîna Sarayan tekoşîna azadiya jinê gerdûnî bû. Li Rojavayê Kurdistanê bi tekoşîna azadiyê, azadiya jinê, Gihiştiye lûtkeyê û bi dirûşmaya Jin Jiyan Azadî belavê hemû cîhanê bûye. Her çû tîrêjên şoreşa jinê belavê her derê bû. Li Rojhilatê Kurdistanê bi dirûşmaya Jin Jiyan Azadî belavê her derê bû. Dem dema azadiyê ye. Dem dema nivîsandina dîroka jina azad e. Jiyana rast wê bi destê jindayikê were rêsandin. Em ê wisa têkoşîn bikin ku her kêliyek ji jiyana me bibe tekoşîn û hemû rojên me bibin heştê Adarê. Ez jî li ser navê hemû zilamê desthilatdar lêborîna xwe ji jinên tekoşînvan dixwazim. Min gelek bi fêhbazê xwe hewl da ez jinê biperçiqînim. Lê ema min nekarî ez ronahiya wan vebirînim. Ez lêbirina xwe ji hemû jinan dixwazim. Bijî.